سلاو روز باشه و نو هیویدارم herkes باشه ایرو دخوازم لسر دو مجاران بواره باخفم نوچین داوینه درباره روجاوای کردستان سوریه ده داخویانی داوی یا مجلس سوریه دموکراتیک مسیده هه گلکی گرینگه اوه من وکه پروژه که نویا سوریه پیناسه کریه هونه ببینن خال بخال می بحث بکن ریوبریا خسر چه پیش نیاز که جبو تمام سوریه هر وها جبو هزی ناولتیوی جبو امریکا اوروبا دولتين كو بسوريا جنيز على قدر دبن دولت تركيا ولاتين عرب ريبريا خسر چه پیشنیاز که می بهرا ببینم اف یک لالی دنجی لترکیه گوهرین و گوهرین نو هنه محکمه که ترکیه بریار دایه کو اندامتیه پکیکی نسوچه یعنی مروب لشارداریه که اگر جه اندامتیه پارتیا کارکرین کردستانه اندامتیه رخصنه وره سوجبار کرن و یا نه استنگل پیشی خباتین مروان ال مجلسی گلو پرسامه اوه اف بریارا نو یا محکمه ارزورمه دکاره به امثال جبو حمو شارداریندن کو قایوم لحاتنه تاین کرن پرسامه اساس اوه نها بریارا محکمه هیه بریارا ارزورمه دبیجه اگر انسانه کی اندام مجلس شارداریه به اندام پککی به جکار نایاوتن دکاره بچه سرکاری خواه خباتا خواه بدومینه انسانه که جبو جه اندامتی مجلسی وراوتن دبی ده چارچوبه کاری خواه مجلسی ده سوچ کرده بریاره که بالکشه جبو من جبروی محکمه که ترکیه بریار ده ازی بخونیم که ام به هفره هنه که اشکره بکن حقیقتا تشتکو من جه فهم کریه هونجی aynı tişti jê fehm dikin nakin divê derê de yani pêdiviya min bi fikrê we heye mirov çünkü meseleyê qanûnî wisa hasasin hevanno divê mirov bi hevra şîrove bike wekî din Şêx Murşîd Xizdewî daxuyanî wî heye reportaja wî heye di ANF'de ez dixwazim ji we re bixwînim balkêş e di meselên ol û baweriyê de mirov çawa dikare tev bigere hêzên HTŞ Rêveberiya Sûriyê heta ku derê dikarin di çarçova olê de tev bigerin ez dibêjim kesên bawermend kesên ku baweriya wan bi îslamê heye li birêz Şêx Murşîd Xizdewî godar bikin gelekî baş dibe hevano ez hema dest pê bikim em ji kîjan mijarê dest pê bikin em hema biçin jor bi daxuyaniya mesedê em dest pê bikin em yek bi yek biçin divê em vekin ji ber ku kurmanciya ku hevalê me yê mesedê bikartînin hinekî siyasî ye divê vebe heta ve nebe nabe divê naberê de ji me re bêjin deng baş e tona deng hûn bêjin baş e ez dest pê bikim hevalê me komê ser hebûne hevan noşkere me xwe re ji bîr nekin hemû hevalên ku tên vê vîdyoyê temaşe dikin ji bîr nekin bibin abone em vê kanalê mezin bikin xuya ye pêdiviya milletê me civaka me bi kanalên wekê ême heye ne tenê min hemû hevalê me kurmancî YouTube çê dikin biçin bişopînin bila mezin bibin baş e gelek spas dikim Meclisa Sûriye Demokratîk Mesede di derbarê bûyerên li Sûriyê de ragihand zêdebûna bûyerên li Swêda hişyariya teqîneke navxweyiya mezhebî ye yani bûyerên li wê derê Meclisa Sûriye Demokratîk Mesede got pêwîst e acîlen demildest hemû operasyonên dijminane werin rawestandin li gorî daxuyaniya rayedarên Sûriyê li bajêr Agirbest hatiye îlan kirin lê belê divê were gotin ku hêjî Agirbest pevçûn Agirbest tune ye pevçûnê li herêmê didomin dibêje Meclisa Sûriye Demokratîk Mesede li ser van bûyerên li Swêdê daxuyaniyekî belav kiriye xwest êriş rawestin bûyer wiha şîrove kirin tiştê ku îro li Swêdê rû dide ne bûyerekê tekane ye berovajiyê vê ev nîşaneyeke rast e rast ya hilweşandina giştî ya binesaziya siyasî û sazûmaniya welat e gefê li prensîba yeketî û saxlemî axa Sûriyê dixwe bûyerên ku li Swêdê çêdibin tehdîtekî ye ji bo yekparçayî axa Sûriyê ji bo saxlemî axa Sûriyê nizanim daxuyaniya nivîskî ya Meclisa Sûriye Demokratîk bi vî rengî ye derbarê
پیشهاته بویرین لپارزگاه سوئده و گفین پاشروجا ولته مجلس سوریه دموکراتیک به فکر که کور مجولبایی پیشهاتین اولهی ین مترسیدار هفچونین چکداری کریارین تندوتجیه ین کولدجی سیویلین لسوئده رو ددن دشوپینه اف بویر گفه لولت دخواه که بکه نوا کریزین کورتر شیاریا تقینه که مزن آن نفخوییه شیاریا تقینه که مذهبیه حرمیه جبر بردوامی ختماندن روشا سیاسی نبونا دولت که نتوی یا یگرته جبر که والهیه که اتوریته یا سیاسی هست جبر ویه تشتی کویرو لسوئده رو دده نبویره که تکانه میگوت بو تام برواجی نشانه که راست یه هلوشینا گشتی یا بنسازی سیاسی و سازمانی ولت که اف انجام 10 سالان باشه جه دورخستن زورداری باشکوه کرنا پیکاتین نتویه به 10 سالانه اف همی پیکاتین می این نتوی لسوری هاتنه باشکوه کرن کس او ندیتنه کس حالی وان نپرسیه کس مافی وان نتوی قومی اولی چه به نهاتی گارانتی کرن جبرویه که اف بویر وسا ایرو رو ددن اف نشان داده که رایدارین ناوندی نگریده برپرسیاری خانه ینجبو روبرنا جهرنگی ینجبو گارانتی کرنا آشتیا سیویل مجلس سوریه دموکراتیک تقصد که اف بویرین مترسیدار راست گفه دخون لپرانسیبا یگرتی سالمی آخا سوریه او گفه دخون لبنگه ها یاسایا ناونتوی مروی یعنی ابتشتی کوچه دبن لدجی پرانسیبین گردونینه لدجی قانون ناونتویه مافی ولاتین سوریه ینجبو اولهی و جیانه که برومت تکتبن او یک نشانه لوازی روشهیه پیوستی لزگین آلگرنا چارەسەریên siyasî ên mayîndeyî nişan dide. Yani nişanê me dide ku acele dibe çareseriyekî were peyda kirin. Dibe ez van hevoka hemî wergerinim kurmanciya me ya normal ku milletê me fehm bike. Binêrin mesela ev yek nişaneya lawaziya rewşeheyî û pêşwaziya lezgîn ya lêgerina çareseriya siyasî ên mayîndeyî nişan dide. Halbuki ev yek nişanê me dide ku rewşa ku îro hikûmet di nav da ye lawaz e. Pêwîstî pê heye ku bawayekî acîl çareseriyekê siyasî û mayînde were dîtin. Ji sedemê van pevçûn re çareserî were bidawî bikirin, ev şer û pevçûn bidawî bibin, pêşî li dubarebûna bûyerên ewlehî li deverên din ên welêt bigirin. Li gorî vê yekê ji bo bicîhanîna berpirsiyariya me ya netewî û exlaqî, Meclisa Sûriye Demokratîk wiha çend hev xal li hev rêz kirine, wan xalan dibêje. Ka em bidêrin çi ne? Malî Agîpter tu çi dibêjî heval? Baş e? Yek, ev hemû şêweyên tundutujiyê, pevçûnên çekdarî, kaosa ewlehiyê yên ku gefê li aştiya navxweyiya li Swêda û herêmên din ên Sûriyê dikin, dibe em pêşî şermezar dikin bana êrişan. Tamam mı? Em teqez dikin ku pêwîst e demil dest, acîlen hemû operasyonên dijminane bê ku çavkaniya wan çi dibe bila bibe werin rawestandin. Lêpirsîneke serbixwe zelal were destpêkirin li ser van bûyerên berdewam. Da ku lêpirsîna kesên berpirsyarê van stûçan werin peyda kirin, werin birêvebirin ev lêpirsên. Ya duyem çi ye? Em bawayekî lezgînî bang dikin. Banga destpêkirina diyalogeke netewî ya berfireh. Bi konferanseke netewî ya berfireh bidawî bibe. Hemû hêzên netewî ên Sûriyê werin têda ciyê xwe bigirin, derdê xwe bibêjin. Armanca vê konferansê ew e. Projeyeke siyasî ya Sûriye ya nû li ser bingeha dadmendiya veguhêz, bidawîanîna zordariyê, pejerandina pergaleke demokratîk a nê navendî, pergaleke pir alî,
beşdariya aktifkirî a hemû pêkhate milletên li Sûriyê ev konferans were galetîkirin. Yani dibe em ji nû ve formüle bikin mesede dixwaze konferansekê mezin an netewî çêbibe têde projeyeke siyasî a nû ji bo Sûriyê were amadekirin. Ev proje xwe bispêre kîjan xalên bingehîn yek dadmendiya veguhêz têde cihê bigire yani bingeheya dadmendiya yani edalet têde cihê xwe bigire edaletekî gerdûnî zordarî asla tunebe pergalekî wisa ji xwe re bipejirîne qebûl bike demokratîk be ne navendî be ademî merkeziyetçî yani millet ji heremê xwe birêve bibin ne ji navendê pergaleke pir alî be her reng têde hebe û hemîkê me netewên li Tirkiye têde aktif bin. Tirkiye çima basa Tirkiye dikim ya. Hemîkê me nete û milletên li Sûriyê têde aktif cihê xwe bigirin û têde hebûna wan were garantî kirin. Ev muhîm e. Ya din jî hevalno xala sêyem em metirsiyên şemetîna nava nakokiyên hundirên yên mezhebî heremî yan jî navxwayî şiyar dikin. Ji ber gefên hebûnî yên ku ew li ser dewleta Sûriye û civaka wê ya cihêreng çê dikin bandora wêranker yên ku li ser pêşaroja jiyana hevbeş û heştiya civakî çê dikin. Ez pêşniyaz li hevalê me Rojavayê Kurdistanê me sedê dikim ku hevokê xwe vekirî wisa binivîsînin ku milletê me fehm bike. Ez hevokê we dixwînim ez fehm nakim milletê me çawa fehm bike. Milletê me fehm bike ez çima fehm nakim. Em metirsiyên şemetîna nava nakokiyên hundirên yên mezhebî heremî yan jî navxwayî şiyar dikin. Baş de şiyar bikin. Ji kerema xwe re hevokê xwe vekirî binivîsînin. Em daxwaza rawestandina hemû şêweyên gotinên nefretê û teşwîqkirina medyayê û siyasî dikin. Mesela ya pir hêsane merû bibêje em daxwaz dikin ku hemû şêweyên gotinên nefretê hemû teşwîqên medyayî werin rawestandin. Ji ber rola wan ya metersîdar di teşwîqkirina pevçûnan de gurkirina pevçûnan de gefê wan ên rasterast li ser aştiya navxwayî û jiyana hevbeş. De were femkê çawa femkê. Em teqez dikin ku avakirina baweriya netewî bi axeftin platformê berpirsiyar dest pê bike. Rêzgirtina li cihêrengî û cudahiyê dûrî teşwîqkirin yan jî tewanbarkirina xıyanetê. Dibêje yani em teqez dikin ku avakirina baweriya netewî dikare çêbibe. Çawa çêbibe? Bi axaftinê çêbibe, bi avakirina platformeke netewî çêbibe ku hemû însan bikarin têde xwe îfade bikin. Ancak bi vîya mümkün e. Dibe merû hurmet bigire, rêz bigire li rengên cuda, li cihêrengî, li çand û kültûra milletan. Merûv însanên cuda bi xıyanetê sûcbar neke dibêje mesede. Êdî ez mecbûrim hevokê wan tercüme bikim heqeten biborin yani. Ez zîro wana dixwînim hinek me beriya wî jî xwend, me beriya wê jî xwend. Min xwend min got ez ê îzah bikim. Mesela ez pir dixwazim yani rêveberiya me hevokên wisa rehet saz bikin. Hevalê ku van belawokan dinivîsînin. Ya jî nizanim bi dî jî erebî wergerandine, ji kîjan zimana wergerandine ama xala pêncem em hemû aliyên siyasî û leşkerî yên hundirîn, heremî, navnetewî ji ber berpirsyariyên xwe yên yasayî, siyasî, exlaqî yên di derbarê rewşa berdewam de berpirsiyar dibînin. Em bang dikin rêz li stûnên yasaya navnetewî weregirtin ji her rol yan jî destwerdanên ku dibin sedema gurkirina pevçûnan yan jî bikaranîna wan ji bo rojevên teng dûr bisekinin. Xala şeş heye teqeziya me ya şiyandar her çareseriyeke siyasî li Sûriye divê bi tevahî Sûriye berfireh netewî be. Her kesî di nava xwe de bihewîne. Li ser bengeha diyalogê lihevkirin û naskirina hevbeş ne li ser şiddetê tundutujiyê xwe bispêre yeketiye. Divê ev yek avakirina dewleteke demokratîk sivîl misoger bike. Li ser bengeha pransîba welatîbûna weke
serweriya yasayî rêzgirtina ji bo cihêrengiya netewî çandî olî hatiye damezrandin. Mesela ev probleme ne tenê hevok mantık jî probleme serweriya yasayê. Mesela bifikirin serweriya yasayî yani kanûnên heyî serdest be jalî her kesî ve were pêkanên. Ev bijara guftugûyê ye. Mesela kanûnên li Tirkiye ez çi wayerê bikim? Ez çi wa bibêjim serdestiya yasayî? Kanûnê Tirkiye'de hebûna min tune ki. Kanûnê Tirkiye'de axaftina bi Kurdî qedexe be tenê bi Kurdî bikaribî weşanê bikî yan jî tiştekî wisa ser meselê dibêjim. Serdestiya kanûnî nabe. Dibe beriya serdestiya kanûnî mafê xwe îfadekirinê serdest be. Yani tu li hember kanûnan bijî divê tu bikaribî xwe îfade bikî. Pir mühim e. Tu fikrê xwe beyan bikî ew fikrê te nebe sûç. Çünkü ew kanûnên ku tu serveriyê wî dixwazî dikare te bavê ji hepsê ji ber fikrê te. Ya. Wekî din jî mesela welatîbûna wekhev. Welatîbûna wekhev yani eşit vatandaşlık. Tu wekî şexs wekhevî li hember kanûnan rast e veya mühim e dema ku hemî erê na mühim e. Mesela tu Şamî bî, tu Ereb bî, Durzî bî, Kurd bî ne mühim e tişkîjan netewî li hember kanûnan dibe aynı muameleyê bibînî. Ev rast e. Ama di kanûnan de dibe mafê netewan jî were naskirin. Hebûna netewan were garantîkirin. Ew mühim e. Ne tenê merû rêz bigire, merû mafê wan bixe garantiye. Di dawiyê de mesele çi dibêje? Divê keliya krîtîk de. Em banga xwe ji hemû hêzên netewî re nû dikin, di xebatên jinû ve avakirina bawerî, aştiya sivîl de berpirsyariyê xwe bigirin ser xwe. Em bang dikin, dengê aqil bi ser bikeve. Ji bo bidawîkirina ev hewldanên perçebûnê, ji bo xebatekê hevbeş ber bi projeyekê netewî ya berfireh û demokratîk ve ku dê Sûriyê ji tûnela şer û hilweşandinê derbixe, ji bo gelê wê asûyê nû yên azadî, dadmendî û aramiyê veke. Yani Kurd û Kurmancî mesede dibêje divê em konferansekê hevbeş pêk bînin mezin, em projeyekê nû ya Sûriyê ava bikin ku tê de filan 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 tişt hebin, mafê milletên din ku şer û pevçûn çê nebe yani. Wextê konferans hebe însan xwe îfade bikin çê nabe. Ama hevû du redkirin çê bibe wê demê şer dest pê dike. Mesela li Tirkiye sebebê şer ne Kurdin. Sebebê şer mantıqa dewleta Tirkiye ku hebûna Kurdan red dike. Mesela wextê red tunebiye şer çê nedibû. Çima çêbe? Li derekê red hebe ancak şer çê dibe. İsyan derdikeve. Çünkü tu me red dikî. Mesela ne tenê daxwaza mafê jî. Mesela heqê Kurda hebiya. Kesî Kurdî qedexe nekira, ez bawer dikim, qet kesî Kurdî qedexe nekira. Ne? Li Tirkiye bifikirin. Ji 100 salan virva. Qet behsa qedexe nebiya. Milletê Kurd wê bekî pêwîstî nedî te bigota ya heqê min zimanê me bixe destûra bingehê. Qedexenin nekî. Mesela niha ez tim vê nûmunê didim. Niha mesela dilê min diçe Şîraniyê ne? Belkî mehekê min şîranî nexwariye. Naxwim jî belkî. Ama tu xwarina şîraniyê li min qedexe bikî, dilê min nebijê jî ez ê dew bikim. Ez ê bêjim tu nikarî şîraniyê li min qedexe bikî. Heqê min e ya. Xwarina şîranî heqê min e. Tu nikarî li min qedexe bikî. Dilê min biçî nebiçî. Bixwim nexwim. Ew dî girêdayî min e. Ama roja ku te li min qedexe kir, wê demê dawa me dest pê dike. Ez ê şîraniyê bînim. Bi înat ez ê bixwim. Dilê min nebijê jî ez ê bixwim. Dilê min neçû jî ez ê bixwim. Ya çi gotinekî xweş bû kurmancî de nebijê. Dilê min nebijê jî ez ê bixwim. Şîranî.
Mesela her tiş qedexe yani. Hevanna. Naha mesele daxuyaniye mesele eve. Naha ez bahsa ev bikim. Ez ê başê cih bidim daxuyaniya Şêxê me mühim e. Başê ez ê vegerim serê. Berê ku ez bahsa wî dadgeha îdarî ya heremî ya Erzurumê bikim biryara wan. Pêşî ez bînim bîra we ku greva birçîbûnê heye li girtîgeha Xarpêtê. Binpêkirina mafan heye. Saziyên mafê mirovan di rapora li ser girtîgeha Xarpêtê de dibêjin girtiyên siyasî baweke sîstematîk rastî îşkence tên, lêdan, gev, teloxkirina berdanê, tecît heye li girtîgehan, girtiyên siyasî li dijî îşkence û muameleya xirab ev hebt rojin di greva birçîbûnê de ne. Dorvegerê. Lokman Aslan 26 salî ye, girtî ye, di axaftina bi telefonê ya malbata xwe re dibêje ji ber îşkence, ji ber muameleya xirab wan dest bi greva birçîbûnê kiriye. 16 tîrmêha 2025 roja çarşemiyê gardiyan ketine odeya wan. 3 kes hene di wê odeya wan de. Girtiyekî bi darê zorê bixwara birine wan gardiyanan. Aslan destnîşan kir ku piştî demekî bawekî derk kirî anîne xistine odê. Gardiyan têne ji odeya 3 kesî yekî digirin dibin, tê raxalê dixin, îşkence dikin û tînin davê jin odê cardin. Ji ber vê jî îşkence, ji ber vê muameleya xirab hebt rojin ew di greva birçîbûnê de ne bi dorvegerê. İşkence, zordariyên li hemberî girtiyan êdî biyara wişeke domdar. Jiyana Lokman, jiyana girtiyên din niha dibin xeteriyê de ye hevanna. Malbatê bang li Dem Partiyê kir. Bang li saziyên din yên sivîl kir. Li dijî îşkenceya li zindanan demil dest acîlen bikeve nava tevgerê. Piştî vê bûyera îşkence. Em bala xwebdinê biryara Mehkemeya Dewleta Tirkiye çi ye? Mesele li Tatwanê qewmiye, dost çûye ber dadgeha îdarî ya heremî ya Erzurumê. Ji kardûrxistina endamên HDP ya ji Meclîsa Şaredariyê binêrin. Dadgeha îdarî ya Erzurumê ya Mehkemeya Erzurumê biryarekî betal kiriye. Kîjan biryar endamên HDP ji Meclîsa Şaredariyê hatine dûrxistin. Mehkeme dibêje tu nikarî dûr bixî van însanan ji karê wan, ji endametiya meclisê. Dadgeha îdarî ya Herêmî ya Erzurumê biryara Wezareta Karê Navxweyî ya Tirkiyê İçişlerî Baxanlığı ji kardûrxistina endamên HDP'yê yên Meclîsa Şaredariya Tatwanê neqanûnî dît betal kir. Divê em zelal bikin. Wezareta Karê Navxweyî a Dewleta Tirkiyê girêdayî Tayyip Erdogan e. Baş e. Biryar dane ku çend endamên endamên Meclîsa Şaredariya Tatwanê endamên HDP ne ji kar dûr bixin. Sedem çi ye? Ev hemî endamên PKK kecekê ne. Di derheqê wan de lêpirsîn hatibû vekirin. Wezareta Karê Navxweyî ya Tirkiyê ji ber ku di derheqê van însanan da lêpirsîn da dest pê kirin, ferdên meclîsê ji kar dûr xist. Paşê kengê Adar 2019 31 Adarê 2019 li Tatwanê, Şaredariya Tatwanê. Tamam mı? Wezareta Karê derve wana ji kar davêje. Paşê bi dûrxistina endamên HDP re piraniya kursiyên meclîsê ketibûn destê AKP li Meclîsa Tatwanê. Endamên Meclîsa Şaredariyê Ahmet Saniç ji bo betalkirina vê biryarê çûye mehkemê. Doz vekiriye, gilî kiriye, gotiye neheqîl me têkirin. Çima sirf ji bo ku piraniya meclîsê bikeve destê AKP em ji kar dûrxistine. Sûçê li hember me jî pirêsane. Wana PKK'yî ne, KCK'yî ne û xilas. Baş e heta vê derê? Tamam. Heta vê derê tamam. Dadgeha îdarî ya Herêmî ya Erzurumê 6 sal dereng bejî pişt me gotibû 2019 diyar kir ji ber ku ev kiryarên ku endamên meclîsê pê têne sûjbarkirin bi erkê xwe re nepêwendîdar e. Yani sûçê ku li endamên HDP hatiye barkirin eleqa wî bi karê wan tune.
karê wan karê meclisê ye, karê şaredariyê ye. Ama bi endametiya PKK têne sûcbar kirin û dibêje ji kar dûrxistin neqanûnî ye. Mahkeme qerar dide. Tu nikarî van însana ji kar dûr bixî. Ev neqanûnî ye. Yani Mahkemeya Erzurumê biryara Wezareta Karê Navxweya Dewleta Tirkiye betal kir. Mesele sûcbariyên li endamên HDP yên ji bo endametiya PKK kecek. Di biryara dadgehê de aynen wiha tê gotin. Ji bo ku berpirsên rêvebiriyên herêmî yên hatine hilbijartin ji kar werin dûrxistin, divê lêpirsîn li ser wan bi karê wan vegirdaye. İnsanekî hatibe hilbijartin di xebatekî de ê hatibe hilbijartin, ancak di karê xwe de bê usulî bikin dikarin ji wezîfê werin girtin. Di karê xwe de. Endamê Kudrê bêştera çi? Ji ber ku pêwendiya sedema ji kar dûrxistinê, pêwendiya lêpirsînê yani lêpirsîna ku hatiye destpêkirin, sedemê ji kar dûrxistinê bi hevra tune ye. Biryara ji kar dûrxistinê ne li gorî hiqûqê ye, dibêje biryara dadgehê. Tabî vana hemî em komê ser dikin sebeb çi ye? Çima em wisa dikevin nava meseleyekî? Em li bendê ne ku emsal çêbibe. Çi ye emsal di hiqûqê de yek ji xalên herî bingehîn e, mühîm e. Li derekî mehkemeyekî wextê biryarekî da hemî mehkemeyên din mecbûrin li gorî bimeşin. Mehkemeya Enqerê jî. Çünkü Mahkemeyekî Tirkiye biryara Wezareta Karê Navxweyî betal kiriye. Ji bo endametiya kecekî. Endametiya PKK. Wê demê hemî bûyerên ku hatine aynî yani hemî însanên ku ji aynî dozê têne mehkeme kirin, doza wan jî betal dibe. Dikarin vegerin ser karê xwe. Ev mühîm e. Dadgehê di biryara xwe de balkişan ser xala 127 ya Destûra Bingehîn dibêje navek ku endamên rêvebiriyên xwe cihî yên hatine hilbijartin bawekî keyfî ji kar bêne dûrxistin. Ev biryar dibe ku ji bo betalkirina biryarên tayînkirina qayûman jî bibe mînakê. Yani pirsameya esasî ji xwe ev e. Yani bibe emsal ji bo şaredariyên ji bo şaredarên ku ji kar hatine avêtin. Pir mühîm e. Hevando niha em cih bidin şêxê me ez hema daxuyaniya wî ji were bêjim paşê jî Donald Trump tiştekî gotiye derbarê wî de jî hin tişta bêjim. Bikaranîna olê ji bo berjewendiyên desthilatê li dijî nirxên Îslamê ye. Şêx Murşîd Xeznewî diyar kir ku bikaranîna olê ji bo berjewendiyên desthilatê yên mezhebperestî li dijî nirxên mirovahiyê ne li dijî exlaqin. Li dijî exlaqê rastîniyê Îslamê ye. Li dijî yeketî li dijî hevgirtina neteweyî ye. Derdorên civakî û olî di derbarê hin diyardeyên ku dûrê nirxên civaka Sûriyê ne nerazîbûn nîşandan. Bi taybetî kiryarê mîna bêrêziya li hember pîroziyan, bêrêziya li hember sembolan, bikaranîna têgehên dûrî çandagerê Sûriyê. Di bûyeran de êvê dawiyê de li hin deverên Swêda qewmî ne hin diyar de hin kiryarên li dijî mirovahiyê bi navê ol, dîn, bi navê mezheban hatine kirin. Sivîl hatine kuştin, mal hatine şewtandin, talankirin, bêrêzî li çand û pîroziyên civakan hatiye kirin. Şêx Murşîd Meşûq Xeznewî diyar kir, ev mesele, ev kiryar ciyê mixabiniyê ne, dûrê nirxên Îslamê yên mirovahiyê ne. Xeznewî her wiha got, tiştên têne kirin ciyê xemgînî mixabiniyê ne, mirov li ser destên zaliman êşan dikişînin. Komên ku ji ol û exlaqê dûr ketine fîtneyê belav dikin. Di derbarê tiştên ku li Sûriyê diqewîmin de Xeznewî balkişand ser bûyerên li Swêdayê. Li dijî durziyan diqewimin. Teqez kir ku ev kiryar tut tekîliya wan bi Îslamê re tune ye. Kiryar û tevgerên çeteyên terorîstin ku dixwazin rêz û rûmeta mirovahiyê bişkînin. Ev tişt li dijî hemû nirxên mirovan e. Kuştina sîstematîk, işkence, bêrêzî li dijî rêgezên Îslamê ne. İslam hatiye ji bo parastina can û rûmeta kesan. Di Îslamê de êrişa li dijî kesan guneh e. Di Îslamê de
insan bêrêziya li cenazeyan guneh e, tiştekî heram e. İslam banga rêzgirtina li rûmeta mirovan dike bê cudahiya nijat, ol û mezheban. Di vê nevirê de şêxê me di derbarê gotinên Pêxember Muhammed de yani hin gotinê wî bi bîr dixe dibêje kî bêrêziya li birayê xwe yê Misliman bike, kî bêhurmetiyê bike li birayê xwe yê Misliman, wekî ku roja qîyametê bêhurmetiyê li Xwedê kiribe. Ên ku rê li ber van kiryaran nagirin, ew jî şirîgê sûç in. Xeznewî xwest li hember kesên ku olê ji bo berjewendiyên desthilatdarî yan jî mezhebî bikartînin, helwest were nîşandin. Daxwaza eşkerekirina reftar, kiryarên ku li dijî exlaqên mirovan kir, weke terorkirin, bêhurmetî, bêrêziya li hember sembolên çandî. Xeznewî wiha got. Divê helwestekî were girtin ji bo pêkanîna lihev hatina netewî li ser bingeha hevpejirandinê, hevqebûlkirinê, rêzgirtina cihêrengiyê. Divê li dijî gotara komên tundre û gotara aqil, zanebûnê were belav kirin. Divê rayeke giştî ku baweriya wê bi edaletê hebe, bi lihevhatinê we hebe, were çêkirin. Rayeke giştî ya li dijî zulmê were avakirin. Wekî din Şêx Murşîd Maşûq Xeznewî bang li hemû aqilmendên li seranserê Sûriyê jî kir, dibêje werin bibin dengê wîcdanê, werin bibin piştgirê heqîqetê, piştgirê heqiyê, mertala exlaqê li dijî kesên ku dixwazin nasname û olê ji bo serdestî û tevliheviyê bikar bînin. Her wiha dazanîn ku ev tişt bi parastina nirxên resen pêkan e. Dibêje Şêxê me Xeznewî binêrin hevanno. Ev çeteyên ku êrişê Swêda kirine hûn dibînin şêxê wan davêjin bin lingê xwe veya edetê wan e. Edetê wan e. Mesela ji viya çi bi dest dixin? Dewlemendiyên Sûriyê ne, dewlemendiyên herêmê ne, Şêx û Rûspiyên Durziyan davêjin erdê paşê jî dişewitînin agir berdin serê. Yani tiştên bi vî şeklî li ser navê İslamê tê kirin, ji ber vê yekê Bisilmanên reberên olî yên Kurdan jî dibêjin ola me qirêj nekin li ser ola me, nekevin nava hereketên bi vî şeklî. Merûv nikare. Hevan na. Rast dibêje beriya her kesî divê reberên olî yên İslamê li dijî van kiryaran derbikevin, bibêjin li ser navê me hûn nikarin êrişê xelkê bikin. Li ser navê ola me hûn nikarin qirêj bikin. Wezîrê Karê Derve yê Îranê Abbas Erakçî di bernameyekê televizyonê de ji bo êrişên dewletên Yekbû yên Amerîkayê li ser Îranê got xisareke ciddî heye. Navend hatine tunekirin. Serokê dewletên Yekbû yên Amerîkayê Donald Trump jî got bêguman wisa ye. Wekê ku min got eger pêwîst be em ê carekî din êriş bikin ser Îranê. Donald Trump dibêje. Baş e. Ez hema têm cem we hevanno. Ez werim cem we silavekî li we bikim. Ev bûyera li Swêdayê wê bandor li gelek kesan bike hevanno. Mesela fermandarekî payebilind yê İsraîlê navî Eyal Zamîr e, dibêje ew ê rê li ber destwerdana stratejîk ya Sûriyê bigirin. Yani ew ê Sûriye ew qas lawaz bikin, ew qas tune bikin ku tu carî nikare bibe tehdît ji bo İsraîlê. Baş e. Hevan ez hema deqekî werim cem we ka we çi nivîsî ji min re.
هر هبن مالا وی آوا همی هوالین کو ادی هبودو باش ناستکن به هورانه هر ایوار هر روش مالا وی آوا حقیقتا و پشکری داوی قناله پیش خست دوان روژین داویده ادی دگیهیجن به 100,000 انسانان روزانه ببن abone şkereme xora û kanalê nava hev de belav bikin û ez spas dikim. Piştî bernamesekî jî duê varê gelek hevalan yani YouTube ji min re peyam şandiye. Gelek hevana alîkariya aborî de ye zihan nikarim navê wan ji we re bêjim. Ama spas dikim hemû hevalên ku dişînin ez dibînim navê wan. Îcab bike demên pêşî me de mirov dikare taybet mesajên taybet ji wan re birê bike. Silav rê ji we re. Dem baş xatirê we êvarê ez ê weşanek taybet çê bikim dîsa.